Hezin Mertal Aferati u pişti kontrol kirina wî bi piştevanî ya Tirkiyê ji bajarê Cerablos re her dem şerdina berawan û hêzên Sûriya Demokratîk Hesedî yengo bajarê Minbicê kontrol dikin rû dide. Leya herî balkêş û tevlî wî şerî tevgera bazirganî di navbera Cerablos û Minbicê de bi awayekî berçav berdewam dike û naraweste. Li vê barê çalakvanan ji bajarê Minbicê diyar kirin gorojane bi sedan ji tirimbêlan yengo bi alavan ya Elbada'a têne barkirin rêbenda bajarokê El-Aûn ya di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de li bakurê Minbicê derbas dikin. Û berê xwe didin navçeyên di bin kontrola Mertala Feratî li gundewarê Cerablosê. Heman çalakvanan gotin go ew alav ji fêkî, sebze, amûrên elektrîk, tendurustî û yên avakirina xaniyan pêk tên. Di heman demê de bazirganekî ji bajarê Minbicê ji alavên ragihandinê re diyar kir go zimanekî taybet yê perahiye û guh nade şer û pevçûnan. Û eşkere kir go wî rêjeyek mezin ji alavên Tirkî bo Minbicê veguhestin. Her wisa heman bazirganî amaje kir goriya hatina Bîdaê bo bajêr ji deriyê Gergemîş Cerablos yê sînorî dest pê dike û ewberên Mertala Feratê li Cerablosê derbas dike ta digihêşe rêbenda bajarokê El-Aûn li Minbicê.